Vê mijarê digel mêvanê xwe zêdetir amaje pê kem, danûstandinê digel kem. Taban babetê fisteqan bi pîşesazî kirina wê yek ji babetên gelek giring e ku çandinî bi giştî û ev e jî yek ji we ku kabîneya nehê ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê hewl dide girîngiyê pê bidet. Ev ev berhemên he bihêne bi pîşesazîkirin. Ez diçime cem mêvanê xwe birêz Emîn Amêdî bi sporê warê çandinê ji Duhokê li gel me ye. Taban mamosta Emîn hêşta em zarok bûyn dema ku bernameyên wî yên taybet bi çandiniyê hebûn yanî bêjin serê xwe nav çandiniyê de û bernameyên taybet bi çandiniyê bêjin spî kiriye. Silav û rêz mamosta hêvîdar im hîn baş bin. Berhemînana fisteqa, Berhemê fisteqa li Herêma Kurdistanê di çi astekî de ye û bi dîtina te Herêma Kurdistanê wek ku amaje pê kirî seqayê wê yê gunca ye ku bihête bibîte êk ji berhemên giring û zêdetirîn berhem li Herêma Kurdistanê? Spas bo vê derfetê, şeva te û bînera we hemîşka xweş bîte. Bi rastî her wekî profesorî berî ke şahid pê kirî fi'len xaka Kurdistanê xakeke gunca ye bo çandina fisteqê û fisteq berî nûke yanî li xastan li parêzgeha Duhokê ya berbelav bi xwe nexwastime li deşta Neynewa bes va salê dîmayîkê de her wekî ew amara te îşaret pê kirî bi rastî palpiştiya hikûmeta Herêma Kurdistanê bi taybet me du nîharxaneyê tên Li parêzgeha Duhokê yan ku ez çê bijîm sê çar nîharxane me tên ser Rêveberiya Giştiya Çandinê ne wek Rêveberiya Baxdaliyê û Rêveberiya Daristanê û Pawanî salane bi hezarata şitlên fisteqa dabeş ketin li ser cotyarên me û ev jimara te gotî ku nêzîkî 500 hezar darên fisteqa me li Kurdistanê hemî hemî hebin dîtina min ev dike li parêzgeha Duhokê îhtîmal e her wekî berî çend saleka Min dîdara gel Rêveberê Baxdariyê kirî, ewî wî wextê îşaret pê kir ku nêzîkî 750,000 darê fisteqa me bes li parêzgeha Duhokê tên. Pêngavên başê têne rananê, xelkê me yê çîne di nav çandina fisteqa de, yê mifayê bi xwe ji welatên me yê rex û cîran wergirin bû, ew dibêjin înana Tuxmê fisteqayê baş yê guncay berhemekê baş fi'len jî em şên pişt bestinê ser dahatê xwe bikin çimku dara fisteqê dareka aborî ye û dareka giring e. Ev îşareta te pê kirî ku em çend mihtacî in em şên wî berhemî ev rûke li Kurdistanê berhemîn û nexwestime li parêzgeha Duhokê seqayekê gelekî guncaye bo çandina fisteqa. Belê. Em behsa corê wê jî bikin. Ji ber ku fisteq gelek corên wên hene û bo nimûneya berniyaz gelek caran dibîjin dibêjin o eva fisteq ebîd e, fisteqa ku gelek taybet e û tama wê, corê wê. Ew fisteqa ku li Herêma Kurdistanê dihête berhemanîn corê wê fisteqê dişêtin rikaberiya ew fisteqên dî biketin evên ku li welatên dîn wekî Tirkiye û Îranê yan jî Sûriyê dihêne berhemînan û em hawirdeyî nava bazarên xwe de dikên. Cih daxê ye yanî ev e xaleka geleka giring e pêtîvî bû yanî ev kes wî panelê li ew edrûke te behs jê kir hatiye girêdan pêtîvî ye ev rûke kolîcê me yê çandinê dezgehên me yê zanistî ser tuxmekê yê fisteqê em destnîşan ke ku kîj cûrê nacih e. Ev ê nûke te îşaret pê kirî teba me gelek cûrê tên. Me yê heyî Refsincanî, Refsincanî jî gelek cûr navê şîranê hatî. Ehmed Elî me yê heyî, Ebas Elî me yê heyî, Xencerî me yê heyî, ya Maltayê me yê heyî, Evrike ya Sirtê tête parêzgeha Duhokê de, ya Entabê me yê heyî, ya Helebê me yê heyî. Bes em neşên bêjin ku kîj tuxmê guncaye li parêzgeha Duhokê. Û bo nimûne yanî êkî ji gundê li parêzgeha Duhokê nêzîkî Êkmale, nêzîkî gundê Sindûrê were yanî ya nav û deng e Çandina fisteqa yanî ez berî çend saleka wek bernameyê çandine ku te îşaret pê kiriye diçime wê dê darek di wê dê bû emrê wê pêtir 200 sala bû û me'l ilm berhemê wê wekî berhemê gotî ya ku îştabdare ya ya biçîk yanî berhemê fisteqê gelek û gelek e û ev dara fisteqê jî emrekê dirêj betin. Ev rûke pê tibiye zankoyê me yê çandinê anku kulîcên me yê çandinê li seranserî Kurdistanê me Dîvçûnek ser hebît ku kîj cûrê fişteqê me heye. Me li Duhokê nûke cûrekê hey bîne fişteqa Maltayê. Bes aya be navê wê ilmî ye û ev fişteqe jî tabi heta radekê wekî cûtcar dibêjin ya baş e û ya kêr hatiye û fişteqeka gir e û peqîtin yanî sexletên baş tê dîtin. Bes Vêre de pê tibiya layanên me yê zanistî dîvçûnekê ser bikin ku lê çi cûrê fişteqê me heye. Çimkû nûke yê têk helbûn bi rastî. Ev cûrê te jî îşaret pê kirî jî min jî îşaret pê kirî. Ev nûke bara pêtir li parêzgeha Duhokê tîmê. Yê tên yanî xasatan heybo 5 û heybo şeşê gundê Sirtê tên an ku yê Tirkî tên yê o pişkêt fisteka Sirtê me tînin yê bû cûçarê me pîk ken. Yanî pêngavên baş têne avêtinê. Bele mamosta bibore bibore mamosta ez ek axiftina te bi şekir wekî em dibêjîn. Em me gelek cihên taybet bi ştirînahiya yên heyn li Herêma Kurdistanê bi giştî û baharabtir eng em bêjîn bi taybet bo beqlawê. Ev beqlawa ku em dibînîn bi taybet bo fisteqa, fisteq tê de tê de bikarînan, bihayê wê jî girantir e. Kewate fisteqê girantir jî dikirin. Ew fisteqa ku li Herêma Kurdistanê dihête beremanîn ya guncaye bo bikarînana şirînahiyan bi taybetî jî beqlawe yan jî ew fisteqe bi tenê bo hindek corên diyên taybet bikaranînê em bikar tînîn. Tu zanî fistek heta nika min nedîte hate bijin tesnîfkirin anku dabeşkirin eve fisteka xwarinê eve fisteka pîşesazî ye. Hemî cûret fisteqê bo xwarinê jî çêbîtin bo pîşesaziyê jî çêdibîtin. Çimku ev dikete dikene nav beqlava de ekî de tête hîrkirinê. Bes sehbet çi ye? Cûrê fisteqê mezinatiya fisteqê û ew fisteka ew meselen feqîtin. Mesela nûka fisteka Entabê îhtîmale gelek cûçarê me hez jê nakin ew xelkek me hez jê nakin fisteka ku hîr e. Mesela fisteka Sirtê ya gir e, fisteka eva ji min e Ebas Elî û Ehmed Elî û Xencerî ev li dûkê neçandinê dîv dîvçûna min gel hindek cûçarê me yani bîn sexletê wê gelekî baş in. Her fisteka ku hebît bes Eber mîn li ser giratiya fisteqê û peqîna wê û bazarkirina wê. Birêz Mamosta Emîn Amîndî, pisporê barê çandiniyê ji Duhokê spas ku hîn li gel me bûn.